Paşê xwe ji min nanî bû. Xwe da naskirin, xuya bû nema karibûn tişt kiribûn. Niha em bûn cem wan man heya îro piştî nîvro em birin cîkî dîn wilo nîqaş çêbû. Min got wek me deng dikin çima hûn li erdê ne wilo ne? Îca mişkile ye yanî gotinê xwe li ber mero xweşik dikin bes wekî dî ne wa ye ev rastî ye. Ne, ti zerar negîhandin te? Na, na. Bi gotinan yan bi destan tiştekî xerab nekirin? Na, wellahî nekirin. Yanî ew berpirsiyarê wan piştî nîvro min wê hinkî şixulê saetkê dem kiriye. Got yanî hûn wek partiya yekem hûn hinkî dijîtiya me dikin, tu bi şekil xas wek Mustafa Cuma tu bîtir li ser me dirasînî. Min got ne wa ye, min got we hevalê me girtin, we zulm li me kir, em jî mecbûr in bersiva xwe bidin. Yanî çi ye nabê ser me re derbas bê. Em hizbekin îhtirama xwe bikin, wek ku heyî em ê bibêjin, we xeletî kiriye. Yanî digot na ê we hecûmî me kir. Ew gotin gotinê wan adî ye. Yanî wekî dîn dengkirine de bi îhtîramek zêde deng kirin wela. Lêborîn xwestin, min xwest vê bizanibim. Yanî tiştekî wisa nekirin. Min heta min. Wekî îtîzarê hebû û talê jî xwestin ku ji bo ez ji wan xweştir bibim tesrîhekî ji ber ku ez nema karim ti niha wilo berdin ji ber li ber va hesek çêbe têkeve hestê me. Heta jî Şanda Encûmena Niştimanî Kurd hatin. Ustaz Ehmed Silêman û du du pêra bûn. Hatin ji bo em tevlî hev derketin. Berî em derkevin ku em bixwazin cew xweş bibe, yekî dengkirin çêbû ku tesrîhekê bidin. Min û Ehmed Silêman deng kir, wêkî ji wan jî deng kir. Ê xuya ye gotinê me ne kêfê wan hatiye, va dernexistin û car dîn derewa li me dikine. Teyb hûn ê di dema pêş de çawa bikin kek Mistefa? Yanî navbera we wê baş bibe gelo? Yanî hûn ê bi hev re bikaribin hereket bikin? Ne rast e. Ew yebdo ew ne sadiq in di gotinê xwe de û belkî ne xweş difikirine. Madem îro li ser televîzyonê xwe car dîn derew û îtîhamat beyanek jî derxistine û wesayîq min re girtine û ez darime Kurdistanê ji bo wesayîqan tefîz bikim û esas jê re tune wellahî pelekî pelekî biçûçik ji bo reqem qêserî ezî ki min re tune bû. Yanî gotin Derew e û ne û ne Gotin me dokument belge bi Mistefa Cima re girtine, diçin li Hewlêrê civînekê çêdikin. Di wê civînê de jî ji alî Tirk hinek nûner beşdar dibin û tiştekî wisa tune yanî tu rast tu tu tiştekî Esas jê re tune wellahî tiştek min re tune bû ebeden ebeden ez şer bin pelek jî min re tune bû tiştek min re tune û û ne tehqîq jî min re nebûye û ne ez fetişandî bûm ne tiştek wilo yanî derew ez ji xwe re wilo cem xwe da lefiqandin dîsa çêkirin. Belê. Tu di berdana te de kek Mistefa te dî îlam ragihandinê roleke mezin lîst. Yanî hema li yanî li her derê, li derve, li hundir mesela te re pir mijûl bû. Bêguman wê tesîr kir tu dibêjî. Tu pê heseyî ku medya bi te re mijûl e. Haya te jê hebû? Ji ber gotin ku va ser meweqe'a tije bûye hinkî dengkirin çêbûye. Min got wela ez cem we me ez pê nizanim. Teyb hikûmeta Kurdistanê yan jî Başûrê Kurdistanê mudaxele nekir tu dibêjî yanî ji bo serbest berdan. Kiriye kiriye belê xeber gihîşte min kiribûn. Teyb tê bikaribî derbas bibî niha tu tu vegerandin Qamîşlo min bihîst. Belê. Û çawa dibe yanî tu dixwazî biçî Başûr tu dixwazî biçî Kurdistanê. Ê wela ez binerim heya sibe em piçikî heq bibe em ê bifikirin ka em çi bikin. Hêvî dikim di navbera we de ew yanî sarbûna ku hebû nemîne û tiştekî xerab çênebe. İnşallah, inşallah. Tu baş î niha min xwest ez yanî rewşa te tenduristiya te baş e tu zirar negihîşte te. Belê belê na na nebû wela nêzik min nebûn û baş e xort li dor min in û cewê me xweş e wela. Na na bi rastî îşê xwe ji min neanîn. Min ez hema li cem wan bûm û nêzikî min nebûn ebedan illa hela îro. Û di dema pêş de tu yanî tu dibêjî tu metirsî tu xeter li ser jiyana te nema tu yanî tu vê dibêjî. Na wela gor îro deng kirin pesê ji me birin dernexistin û îro pî deng dikin xeter li jiyana xwe çêbû xurtî. Ve hêvî dikim hemû tişt baş be kek Mistefa her careke din bi xêr derketî bi xêr derketî. Sax bî Sax bî zor spas. Çawa.